Dem baş, silav ji we re. Ez Barancan Dêrsîm, ji gundê Stilîlê me. Ez îro bi kurtasî behsa gundê Stilîlê bikim. Stilîlê li bakurê Kurdistanê ye û dikeve başûr rojavayê Nisêbînê bi 28 kîlometreyan. Ji derdora 400 malan pêk tê û hejmara wê jî nêzî 2000 kes in. Ji derveyê Stilîlê jî bi kêmasî 500-600 malbatên me hene. Bi taybet li Stenbol, Edenê û li Qibris in. Li gelek deverên Ewropa jî hene gundiyên me. Gelek kesên li Stenbol karê birincê wekî bê fêmkirin girara rizê çê dikin û difiroşin. Li gund jî debar gelemperî li ser çandinî û xwedîkirina heywanan e. Stilîlê bi rastî jî cihekî dîrokî û welatparêz e. Gund wek bi navê dîrokî li ser newala Sîsivanê ye. Gundekî çiyayî ye ya herêma Omeryan. Avahiyên nav gund yê kevin hemû bi keviran lêkirine û mînyatûrek ji Mêrdînê ye. Rewşenbîr û nivîskarê Kurd Şehîd Apê Mûsa jî li vê bajarokê jiyaye û gora wî li nav hewşa wî de veşartiye. Her wiha Kurdên welatparêz û rêvebirên partiyên Kurdan her wext tên û gora wî ziyaret dikin. Stilîlê di her buharê de bi keskê dixemile. Avên kaniyên wê jî wek qeşan e. Tevî ne wek berê be jî hîna sê kanî jî diherikin. Cihê ku kanî digihêjin hev wek çem tê binavkirin. Gelê gund tehl û rezên xwe jî bi vê avê av didin. Li ser çem gelek xerabeyên aşên kevin jî hene. Spas.